Heval di serî de ji bo komploya navnetewî rastî jî em destpêkê em şermezar dikin vî rojê. Vî rojê yekser ji ber ku rojekî reş de ye û rojekî tarî ye ji bo me wekî Kurd wekî cîhanê de. Em dizanin ku ji ber ku ne yani ne ew bû ji ber ku wî rojê serokê me hate destgirtin dîl hate girtin. Rojekî ku rastî jî însan Çiqas tişt bêje jî rastî jî kêm e ji ber ku ew roj dema dibêje ya wek hîs kir ku dinya artix tavê me ket bin ewrên reş de û êdî dibêje ya roj li me hilat nebû û piştî zaten ev şerê ku niha komploya ku ya duyemî serokatî nirxandî bi wî re hate meşandin rastî jî tu bixwazî nexwazî jî giran ji me re hate. Yanî heya niha serokatî me bin tecrîtekî giran de û bin dibêje ya Dextê de zext û zorayiyê ku na Tirk didine ser wî. Ama ruxmê jî heya na îrada wî ku hîşte ku rastî jî ev tam bû 27 sal pişt xwe deyle diçe 28 sal û heya niha tekoşîn dike ku ji bo ku karibe rastî jî gelê Kurd her ser piya bimîne rastî jî karibe nasnameyê Kurd karibe dîsa nû de şîn bike ku bide qebûlkirin ku rastî jî Kurd jî hene karibin bêjin ku ew jî însanekî ye ew jî mirovekî ye ku hebûnekî wî jî heye. Û yanî ji bona yê jî çi astî be jî niha heyana serokatî rastî jî dibêje ya warê rast e însan dibîne tenduristî de zorlama dibe çiqas milê fîzîkî de jî zorlama be tu car fîzîkiya xwe nade pêş. Ew tekoşîna yê dêle ku rastî jî moral û coş kelecaniyekî rastî jî dixe dilê me ku em karibin hevaltiya xwe hîn zêdetir em xurtir bikin. Rast e hevaltiya me yê ku kêm û dostaniya sexte êyişte ku serokatî bikeve vî halî. Ama em soz didine ku rastî jî ev tiştê ku hatî kirin em tu carî dibêje ya bê întîqam nayêlin û em soz didine ku tola vî tiştî em ê rakin û em ê serokatiyê xwe nav vî çar dîwarê derxînine û ev soza me ye ku em hetanê canê xwe feda bikin û axir nefesê me jî bibe em ê ji bo serokatî em ê bidine. Ji ber serokatî îşte ku em niha wekî jin nasname nasnameyê me çêbibe em karibin xwedî rastî jî mafekî bibine karibin rastî jî Dibêje ya em îdî bibin hebûnekî di vê nav cîhanê de. Ji bo nayê jî ez karim bêjim di serî de dîsa çawa me gotî em vî rojê lanet dikin her awayî û tu carî em vî rojê dibêje ya em qebûl nakine û heta taliyê jî em soz didine ku em serokatiya xwe rizgar bikin û em soza xwe jî heta taliyê em berdewam. Serî de ji bo komployê 15 Sibatê di sala 1999 serê bertî hatiye çêkirin. Ev komplo armancekî hatiye çêkirin ku bikaribe gelê Kurd û rêxistinê me tune bike. Her her ku çû berxwedanê gel û her ku çû jî rêxistina me jî her çû mezintir dibû. Ti carî dijmin nedikarîbû bide xelaskirin û gelê me jî tune bike. Bi berxwedaniya gel heta niha jî berdewam dike. Zaten êrîşê ku ser Rojava jî niha tên meşandin ev berdewamkirina komployê yan em dikarin bêjin komployê duyemîn e ji bo ku bikaribe gelê Kurd tune bike. Dîsa bi berxwedaniya gel, bi berxwedaniya ku niha tên meşandin, dijmin ti carê nikarî têkeve axa me û nikarî vê berxwedaniyê jî bide sekinandin. Her ku hewl bide jî komplekê tir jî çêbike, em ê hîn bêtir berxwe bidin û hînê bêtir bikaribin xwe bigihînin serkeftinê.